سر ساله ام بیژن کو مره ارنیگاریا کردان، چاندا کردان، دورین کردان میزه دکه جکور بگرن حتی آغ حتی باران و کدوباره او دم سالین کو سر کردان در باز دبه همو سر چاند و هنری وان تاثیر دکه سر ساله جبو کردان ام مهم دبینن جبو کو ناوارو کاوی جی خوشه به جوشه به جینارو به درو دورین خوشی تیکل دار دبن تشتان کم دکن به هفرا دخون خوارن و خوارن خود به هفرا پارو دکن یعنی چند کو مروف مزه دکه کیشان علی بگرن ناوا خود تیرو تجیه ام جی جوه بونه سر ساله مهم دبینن سر ساله ام سیزده ریبندان او دکن پیروز دکن جبو کو کردان اوان خدا او از بیم بجرن تاوی بکار آنینه نها ام مزه دکن اوین هجری دا دبه سیزده ریبندانه ام جبوی ما ایرو چالاکیان خو پیکانی تسیراوی کو سر زاروکا دا تینه سالن برژی مسئله سر سال پیروز کرد تأثیری سر زاروکان گلک زیده جبو کو زاروک به جوش دبن سترانان دبیجن درین جیران خود لیدخن به هفرا خوارنان دخن ام بچک لیزیده دکن به زاروک را لیستوکان دلیزن و جلو برگن خود ته او دکن دگهرینن کیفان گلکته افجی خدمت خباتین مده که ناواروکا ویدا بنگه هاویدا جی خباتین ما به وی اوید مشه چاندو هنره دما کومروف خباتین چاندو هنره بمشینه و چاند خو بکار نه کم دبینه زاروک چقاز خو وک نها گلک زاروک وک کرجی خو بناو نه که یان زمان خو نه پیوجی جبر سدمن اسیمیلاسیون بشافتنه و از بیم روشن سیاسی تاثیر جل سردینه روشن آواده چالکین آواده او هستین کدله وانده دردکه و میدانه جبوی هر سال ام سر سال پیروز دکن این سال ملی زیده کر به مردم صنعتی ناوندک هنریه مبواره بکار آنی به هفرا مخاباتین خو مشاند یه سر ساله ام دخوازن سبروش روشن آوا یه چانده همو آلیان ام پیک بینن همو آلیان ام بین برهف بخبتن کو نتنی ناوا سوره دا همو کولانان دا روشن آوا مهم یه چانده یه هنری وره بکار آنی آرمان جامعه اوه سر ساله زوسا بيشن يعني لهمو جلا ناو همو جلا دا ام بيشن يك لغور ميلادي يك لغور ام بيشن لغور ديني روجا خويا سر ساله ديارتك كرمانجي سر ساله ام براني پشتي سر ساله ميلادي 13 روز باشه يعني ايرو سر ساله كرمانجي تي حسباندن لي گاواکو ام ناو دیروکه دا باش لکولین دکن ام دبینیم کو aslında سر ساله کردی نه و دیروکه دا ama و دیروکه اتیه قبول کرن لو ما ام اک دکن yani ev çalakiye meji prani li ser evke yani em dixwazin ku ev çanda nemir bila bimîne ji pêşa rojê em wê çandê bigîşînin pêşa rojê yani îro li tu ciya hema bêje tu devera ev çand wek navgel de wek bi şahiyek bi tiştek nayê bikaranîn ji ber ku guheriye yani moderniteye kapitalizme asası hin tiştê dî li ser me zêde kirine ji ber wê em bi tiştên dir re alaqedar dibin piranî
gele kurda çoğate piroz kın em peşin jmalbat edes bek. Mesela male da ev şef işev zime çekriye. Kutilk te çekrin. U nav kutilk ekta xalatek. Em bejin zeyra kibe pere kibe tiştek tıkın navi. Ev mesela şikira derkeve u dbe sermiyane male. Yani usa ser kısmete ektkın. İşev şku em mesela belav bıkın. Dınav mesela kutilk ekta zeyr heye. Yani çande da usayı. U kosegeli heye mesela kose tengerandın listken ve hane listken ve şano te listin hane mal digerin be şiva şehre bu ki deriya dıkın jimala xalata digirin hint tiştadın mala u ev xalat tiştin ku jimalat berhev tıkın tinin meydana kida de kazana da dipjinin u çetkin yani beri usa efşahiyatiye be ekkurin u armanji hatına sala nu piros kirin. Evji emji twazın ku sala nuya Kurdi em be zagon u be tişten formen Kurdi em be karbinin u em servet xaptin az usa beşim. Rahatın sersala ve umehmiya piroz ve ezena jara çirokek ve bejim ev çiroka kere kasriye. Türkiye. Ez ve ne bejim ev dar jvera ev çiroke ve beje jberku ev dar şahidi ve çirokeye. Gibi rojek jirojam kasre kebu linav çol u çepela. Linav kasr eku dijî pevahi insanı. Her tane hayvan kerekeye. Ev jî berpirsiyare ji aş û arva. Ji aş arvan dikişine qesrê ji ber ku êku li qesrê dijî zikê xwe têr bikin û birçî nemîne. û ji ber wê kar ji kerra her roj welçekek nan dide. Ya dibe genin, ya dibe garis, ya ka. û rojek ker ji daristan ji aş tê daristan nav daristan derbas dibe meze dikin nav daristan hemû heywan şahî dikin. Sidranan dibêjin, reqs dikin, sema dikirin, dîlan dikin û ker xudavê ji nav dîlan ev jî dîlan digire, stran dibêje û xwe dikin nav şahiyê. Dawê ji wan dipirse dibêje gelê heywan, gelê hevalan ev şahî ji bo çi ye? Kosî dibêje kero ev şahî ji bo me heywanan cejn e. Em cejn dikin. Were tu jî beşdarî ev şahiyê be. Ker barê xwe datîne û derê tevlî wî şahiyê dibe ev jî stran û dîlanê dike. û ji wan piştî dîlanê hemû heywan û ker diçin ser sifrê û mêze dike hemû heywan gazî dikin dibêjin werin dostno sofra merdan werin dostno sofra merdan. Ker jî derê beşdarî wî dîlanê dibe ji wan dipirse dibêje ev nan ji ku tê? Mer dibêje ev nan ji xwezatê. Ev e sermiyan. û ker nan dixwe zikê xwe têr dike û lê war diqile direng maye barê xwe digile pişta xwe dibêje ez direng ma. Ez ê herim karê xwe bike. Çîvroj dikene binsin bêla. Dibe kero şikar îro cejn e. Şikar çi zeman? Ker xwe hêrs dike dibêje ez nekerim. Ez karkerim. Dixebitim ji bo însan. Hirç dibêje kero te heywanî çeda heywan ji bo însan nine yani ji bo xwe ye yani ji bo xweza. Ker dibêje hirço ez nexebitim ez birçî me hûn naxebitin. Hirç dibe yaw çi xeba? Ker dibe ana hûn naxebitin sigorta ve jî tune. Hirç dibe yaw dibe çi sigorta? Ker dibe yaw însan bê sigorta dibe. Hirç dibe yaw te kerî çi însan te ne însanî te kerî. Ker xwe hêrs dike dibe ez nekerim ez karkerim dixebitim hemû însan li cem aşvan û li qesir. Neyse ker barê xwe digire baz dide alî qesrê. Tabî
ker li daristanê tevlî şahiyê dibiya direng dimîne arvan direng dimîne qesir û ek û qesir dijî mêze dikin arvan direng tê bi hev dikevin tevlî hev dibin dibên kanî arvan û dengê gel diçe goyê şah gazî dike serê ker wezîra dibêje serê ker gazî kin ser diwanê serê ker tê şah dibe serê ker ka arva serê ker dilerize dibêje ya şahê şahan ez jî nezan şah hirs dibe tu berpirsiyarî ji vê îsyan carekî de direng bi ker û arvan ez êdî te qebûl nakim serê ker ditirse baz dide axurê mêze dike ker du tu derî tune ye li wêrî mêze dike ker tune li wêrî mêze dike ker tune hew ku dibîne ker bi bazdan dikeve axurê bê bêhmayê û ditirse û serê ker digire dibîne şiv digire destê xwe piştî canê ker değişîne û piştî lêdanê ji ker re dibêje ji îro peda ez nivî didim nan ji te ra êdî welçekek ne nî welçek nan didim ji te ra ker xemgîn dibe neyse roj diçe ava dema şîv tê êvar dibe ker bi zorê canê wî değişiya bi zorê diçe ber afirê mêze dike îşev nan nivî ye dibe neyse ez ê têr bim doxwe mêze dike têr nabe wiyarî diçe hewna wî naye wiyarî diçe hewna wî naye dibe neyse ez ê rakevim bi zikê birçî û neçar radikeve û dibe sibe radibe diçe ber serê kerê dibêje ya serê kerê we do nî welçek nan da min ez têr nebûm ger ku hûn welçekek nedin ez têr nebim ez ê nikaribim bixebitim serê ker xwe hêrs dike dibe deme ku tu ji ber vê rewşê serê xwe rakî sibê roj pirsgerekek mezin çê bi tê daha jî dengê xwe bilind bikî û ker ji qesrê direvî diqewirînin ker berê xwe dide daristanê û diçe xemgîn dibe digrî diçe ber hemû heywan û li daristanê hemû heywan mêze dike ker xemgîn e giriya ye canê wî êşiya ye dibêje kero çi bû ji te re dibe her û mesela awa min ji qesir qewirande dibêjin hewce nake tu li qesir bişuxulî wer li xebatê xwe li xweza bike xweza dayîka me ye ew ê nanê me jî bide ew ê xwarina min jî bide neyse roj diçe meh diçe sal diçe rojek li qesir agir û alavek derdikeve kevir li ser kevir namîne mal hemû dişewtin ê ku li qesir dijîn bi zorê xwedavên derve hinek birîndar bûne hinek canê wan dêşe zarok hinek birçî bûne tî bûne bi zorê xwedavên derve û derin ber şah dibên şahê şahan em çi bikin şah ra dibe piya dibe ez şahê we me ez ê çareyek ji we re bibînim û li wî devirê de baran dibare hemû şil dibin şah dibe em berê xwe bidin daristanê qene em ji baranê xwe sitar bike neyse berê xwe didin daristanê diçin bi zorê digîjin daristanê zarok birçî ye digrî ê ku nav wan birîndar hene digrî şil bûne û xweber bin darê de dirêj dikin nexweş bûne hewkî dibînin ewil kerê qesrê ji nav daran derdikeve tasek av destê wî da dide ber zarokan zarok av vedixwin heywanên din derdikevin tê ê ku birîndarin birîna wan derman dikin ê ku şil bûne cilê wan zuha dikin şah ra dibe piya dibêje demek ku ji îro pêda li navbera mirov û heywanan da em ê aşîtî çêkin mirov ji heywan zêdetir nine em aşîtiyek çêkin û em ê cejnêk şahiyek çêkin û nav heywanan hozanên heywan ra dibe piya û ev stranê ve dibêje dibe ku
Eva dünya pırmezine tirane hem ya heye tirane hem ya heye Simasavi var hem cehennem insana mafi mecidi heye Min avbağı gulam gülü her gülü bihmet heye hem cehennem insana Salin hoş peş yameye, salin hoş peş yameye. Onlara insan ve hayvanın da aşiti çedibe, u hayvan u insan dibin hevalu dostu hevali hep, u tüccar hevdura nahaqi nakin, jiiro peda munji hayvanan da nahaqi nakin, zulme nakin, ev jî wekî insana mafî wan heye û hevalê me hebe hene. Dibe?